دما گوناوê kerta Xeza li ber guhê mirov dikeve, gelek tiştên berçavan, lê Kurd neyek ji wan e. Lê di rastiyê de, ev devera Filistînî ji sedên salan ve ji Kurdan re bûye cih û war. Em cedhet yek ji wan Kurdan e ku lê vê devera jê re dibêjin taxa Kurdan an jî taxa şucaî ye, mezin bûye. جدي باپیرê min ji Bakurê Sûriyê bû, navê wê İbrahîm Het Çelebî bû. Wê li Sûriyê bazirganiya cil û caw dikir. Carekê bi kar hat Xezayê û jê hes kir, ew li vir ma û ev qesir ava kir. Nayê zanîn İbrahîm Çelebî kengî koçberî Xeza bûye, lê wî ev qesir berî 400 salî ava kiriye. Ev cih niha ji aliyê Wezareta Şûnwaran ve li Xeza wekû şûnwarekî dîrokî tê zanîn. Ji ber ku taxa şucaî ye, yekem devera ku Kurd lê bi cih bûbûn, gelek cihên din yên dîrokî wekû mizgefta Sitroqeya û mizgefta Ibn Osman li vê taxê serdestê Kurdan hatine avakirin. Gelo çima piraniya Kurdên Xeza li vê taxê bi cih bûne û ev nav ji ku hatiye? صلاح الدين الأيوبي لما إجا حرر Dema ku Salaheddînê Eyyûbî hat û Qudus rizgar kir, artêşeke Kurd li gel wî bû. Ew ji Iraq, Sûriye û Tirkiye bûn. An ku ji Kurdistanê, komandarek bi Salaheddîn re hebû, navê wî Şucaeddîn Kurdî bû. Ew ji ber sedemekê venegeriya welatê xwe û li Xezayê ma. Artêşa pê re jî hemû Kurd bûn. Ew jî li gel wî li vir man û ji ber wilo navê vê taxê Şucaî ye, an ku taxa Kurdan e. Hejmara Kurdên Xeza nediyar e, lê gelek ji malbatên wê yên navdar Kurdin û ji vê taxê derketine. Ji bilî malbata Het, El Kurd, El Kurdî, El Eyyûbî û Zaza jî wekû malbatên mezin û kevnar yên Kurdên Xeza tên nasîn. Tevî ku piraniya wan dûrî çand û zimanê Kurdî ketine, lê hîn jî viyana Kurdên Xeza heye, dîsa bi kultûra xwe ya resen ve werin girêdan. يعني احنا اكيد كجيل جديد ام وکی نفشێن و بێگومان دخوازن کە لە پور و کەڤنەشۆپیên باڤووکالên خۆ بزانن. ئەم هەروەها حەز dikin ku cilûbergên Kurdî li cim me hebin. Li vê dema ku Kurdên wekû Emced û Hîba xwe wekû Filistînî dibînin, ew dixwazin peywendiya wan ya rasterast bi Kurdistanê û xelkê wê re jî çê bibe, dagûbêtir derbarê dîrok û çanda bav û kalên xwe bizanin. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.